Babu fadlil ricai. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Di behsa fazîleta hêvîdariyê. Yanî bila bêhtir tirsa mo ji Xwedê hebe. Got bê wela Xwedê wê min bide cezadan, min efû nake. An bê wela hêviya min ji rehma Xwedê heye. Yanî rica û hêviya mo bêhtir ji Xwedê hebe an tirs. Got bê wela Xwedê min efû nake û ez î xirab im û ez î pîs im. Behsa wê de ye. Yanî ji alîkî ve mo ji Xwedê jî bitirsê. Ne ku yek carî dibê hêviya xwe ji rehma Xwedê qut kê dibê wela ez î gunehkar im û cezayê Xwedê zaf im, ezabê Xwedê dijwar e her tim tu bênê bîra xwe û dî tu rehma Xwedê nênê bîrê. Û ne ku dibê de ji xwe rehma Xwedê zaf e nexwe ma çi jî bikim de ji xwe rehma Xwedê zaf e ne wilo jî. Her du jî xelet in. Wê ji me re bêjê piştre. Qal Allahu Teala bê we ufewwizu emrî îlallah. Ez îş û karê xwe dispêrme Xuda. Ez îş û karê xwe dispêrme Xuda. Innallaha basîrun bil îbad. Xuda ebdê xwe dibînê. Heja wî jê heya û ji fi'lê wan agahdar a. Feweqahullahu, Xwedê Teala wî muhafaza kir, seyîatî ma mekerû, ji şerrê wa pîlanê ku kafira lê kiriya, yanî şerr û pîlanê ku kafir li mo dikin, Xwedê Teala vana mo ji wan muhafaza dike. Behsa Pêxember Ehmed Hezretî Salih. Ha, behsa Hezretî Salih dike. Êdî behsa wî dike yanî behsa ê ku xwe bispêrê. Ha Hezretî Salih dibêje. Dibê ez îşê xwe Hezretî Salih ku ez îşê xwe dispêrme Xuda êdî Xudê jî wî muhafaz ê piştî ku xwe sparte Xudê ê Xudê jî wî çi dike? Wî muhafaza dike ji neqenciya wa dev û pîlan û davkê golê vedana. Ti jî xwe bispêre Xudê deqena Xwe Teala te ji davkê kafira xilas bike. Kes nikare zirarê bide te. Ji Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê ji Resûlê Xweda sallallahu aleyh ve sellem leno qale qale Allahu azze ve cel Ana inde zannî ebdî bî Ez li cem zanna ebdê min bi min. Yanî ebdê min çi zannê bi min bike ez ê weke zanna wî pê re bikim. Yanî zanna wî li buwara min çilo bê ez ê weke dilê wî pê re kim. Li buwara min bê wela wê Xwedê min efû bike, wî zannê bi min bike ez ê wî efû bikim. Bê na wela Xwedê min efû nake, Xwedê rehma xwe li min nake. Ê wekî ku wilo vê hêviyê ji min dike, vê zannê bi min dike ê na xwe jî wî efû nake. Wa ena ma'ehu heysu yezkurunî li ku dê min bêne bîra xwe ez î pê re mam. Wellahî Pêxember jî sond dixwe dibê wellahî Lallahu afrehu Xwe Teala zaftir kêfxweş dibe bi tewbetî ebdihî bi tewbekirina ebdê xwe yanî ku ebdê wî tewbe bike Xwe Teala bêhtir kêfxweş dibe ji kê bêhtir kêfxweş dike kêfxweş dibe min ehedîkum ji yekî ji we ku yecidu dalletehu ku heywana xwe ya windabûyî bibîne bilfelatî li çolekê Vêga yekî li çolekê, li çoleke zip û ziwa, heywana xwe winda kiribe û xwarina wî, ava wî, her tiştê wî li ser vê heywanê bê. Û pey re bibînê wê zaf kêfxweş nebe? Belê. Ha êdî Xwedê Teala bêhtir kêfxweş dibe ku însan ebdê wî tobe bike. Heta jî di hedîseke dî de wê bêje, Dibê ji eşqa vî însanê ku heywana xwe dîtiya gotiya ez Rabbê ya Rabbê ez Rabbê te me te ebdê min î. Yanî hengî ji eşqa xwe xelitan. Devaha wî winda dibe. Ha devaha wî winda dibe. Gava êdî bi çav devaha xwe dikeve dibê ez ebdê tu ebdê min î ez Rabbê te me. Ji Xwedê re dibêje. Dibê tu ebdê min î ez Rabbê te me. Ji dêra ku bê ez ebdê te me tu Rabbê min î. Dibê te ebdê min î ez Rabbê te me. Hengî wilo kêfxweş dibe, ha êdî Xwedê Teala ji vî însanê halo bêhtir kêfxweş dibe ku gava tobe bike. Wa men teqerrebe îleyye şibren kesê ku bastekê xwe nêzîkî min bike, teqerrebtu îleyhi zîra'an ez ê zîra'ekê xwe nêzîkî wî bikim. Wa men teqerrebe îleyye zîra'an kesê ku zîra'ekê xwe nêzîkî min bike, teqerrebtu îleyhi ba'an ez ê halo qamekê xwe nêzîkî wî bikim. Li vê de zîra nîm metre û ba metre kem bêjin. Erê. Ve îza aqbele îleyye yemşî wextê ku bi meşê werê cem min, aqbeltu îleyhi ku her wî ez ê bazdan ez ê ême cem. Ew bi meşê werê ez ê bazdan ez ê werim. Yanî manaya wê çi ye? Haşa ne ku Xwe Teala jî wilo tê zatê Xwedê nîne ku yanî wilo Xwe Teala ne weke me. Bi wilo gewdê wî beden heye ku bimeşê. Mana ku bostekî baskîn ve were yanî xêrekê tu hindik tu bika ez ê zîraekê baskî bi rehmê bi te berê. A mane wê ev e. Yani nav milet dibêje dibê tu qevzekê baskî xuda ve hera xuda sê qevzayê baskî. Erê. Dema dewleta baskî. Ji Cabirê kurê Abdullah dibê ji pêxember bihîştiya beriya ku bimrê bi sê roja a li gotiya. Bila kes ji we nemrê îlla wehuwe yuhsînu zanne billahî azze we cel beriya mirinê bi sê roja ev ştegalî ji pêxember bihîştiya. Bila kes ji we nemrê îlla bila zanna wî ya bi Xwedê spehî bê. Bila hêviyeke xweşik ji Xwedê bike. Bê wela wê Xwedê min efû bike. Bila zanayîya qenc bê. A. Ji Enes Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîst digo Allah dibêje ya ibne Adem ey kurê Adem inneke tu ma de'ewtenî heya ku tu bakê min ma wî muddetê ku de'ewtenî tu bakê min we recewtenî û hêvî û ricayê tu ji min bikê ğefertu leke ez ê gunê te efû bikim ala ma kana minke çiqa gunê te hebin wela ubalî ez guh lê nadim a nabê wela zehf in. Ya çiqa zehf be, min ne çi dikim, ez guh li zehfiya wan nakim. Ey kurê Adem! Lew beleget zunûboke enane semayî, eger gunehê te bigihêne ber kevîka ezmana jî û summa îstexfertenî û tu teleba efwa xwe ji min bikê, xefertu leke ez ê gunehê te efû bikim wela ubalî, ez guh lê nakim bê çiqa zehf in jî. Ey kurê Adem! Inneke lew eteytenî, eger tu werê cem min, bî qurabil ardî xetaya bi qasî tijîkirina erdê tu xeta, tevlî guneh tu werê cem min, lê bi şertê suma leqîtenî tu werê cem min la tuşrîku bî şeyen, te ti tişt te nekiribe şirîkê min. La eteytuke ez jî werim ba te bî qurabîha mexfîreten bi qasî tijîkirina erdê ez ê efwê ba ez ê bi efw baskî te biwerim. Tu bi qasî tijîkirina erdê bi guneh werê cem min û lê bi şertê ku şirîk nebin, te şirîk ji min re çênekiribin, ez ê bi qasî tijîkirina erdê efw ez ê baskî te biwerim. Çiqa rehma Xwedê zehf e. Ha, em vê jî bixwînin. Dibê ev behsa ku mo tirsê û hêviyê her du bi xwe re kom bike. Yanî di însanekî bawermend de, di me mislimanan de lazim e tirsa ji Xwedê jî hebe û hêviya ji rehma Xwedê jî hebe. Yanî ne tirs bi tenê ne hêvî bi tenê her du bi hev re komkirî bin. Dibe ya baş ji evdekî re fî halî sihetî heta ku î sax be yanî wilo sik û saxlem bê ser xwe bê heta wî xort e li ser xwe ya ya baş ew e en yekûne xaîf e bila î bi tirs bê û raciyen bila hêvîdar jî bê. Lê belê bila tirsa wî û hêviya wî qasî hevdû bê. Lê di haletê nexweşiyê de xalis êdî bila hêviya wî ji Xwedê hebe. Yanî di ber nexweşiyê de, di kêlîka nexweşiyê de bila ji binî tirsa wî ji Xwedê nebe, bila bê ila wê Xwedê min efû bike, min şîfa bike. Qaîdeyê şerîetê ji kîtab û hedîsê û xeyrê wê jî tev li ser vî tiştî me tine fêm kirin. Wek heyî em ayetê bixwînin. Rebbê alemê wiha dibêje, Fela ye'menu mekrallahi ji pîlana Xwedê yanî ji ezabê Xwedê ewle nabin illel qewmul xasîrûn. Kê ji ezabê Xwedê ewle dimêne yanî dibê wela ezabê Xwedê li ser min nîne. Kafir. Ji qewmê xisarê pê ve yanî ji kafira pê ve kes ji ezabê Xwedê ewle nabe. Kafir dibêjin dibê ezab ser me nîne. Ew wilo xwe îşê xwe dikine garantiyê de. Îşê îşê ehmeqa ye. Di ayeteke dinê de Innehu muheqeq la yeyesu min rewhillahî Ji rehma rewhullah yanî rehma Xwedê. Xwe ji rehma Xwedê bêhêvî nakin illel qewmul kafîrûn ji qewmê kafira pê ve kes xwe ji rehma Xwedê bêhêvî nake. Yewma wê roja tebyazzu wucuhun hinek rû spî dibin we tesweddu wucuhun û hinek rû jî reş dibin. Inna rabbeke leseri'ul iqab Rabbê te bilez ezab didê. Yanî seri'ul iqab a. Ezabê Xwedê Teala î bilezê ya. Ve innehu legafurur rahim û Xwedê Teala î gafur e û î rehîm a. Innel ebrara lefî neîm Muheqeq însanê qenc A di wan cenetê xwedî nîmet de ne. A di nava nîmet de ne. Ve innel fuccare lefî cehîm. Însanê zalim jî gunehkar jî a di cehenemê de ne. Tamam. Fe emma men sequlet mewazînuhu. Heçîka kesê ku mîzana wî ya xêra. A giran bê, fehuwe fî îşetin razîyetin ewî di heyateke pêrazî ya. Yanî Xwe Teala wî dikê meîşeteke yanî ceneteke ku ji wê cenetê razî ya. Lê we ema men xeffet mewazînuhu lê wanê ku mîzana wî ya xêra sivik were îdî gunhê wî giran bin fe ummuhu hawîye cihê wî hawîye ye yanî cehneme ya. Wa ma adrake ma hiye ma dizanê bê ew der ku der e? Narun hamîye agirekî Pir dijwar. Erê bi şewatan. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bit bê Resûlê Xwedê gotiye, Heger, lew ye'lemul mu'mînu, heger bawermend zanibin, ma indallahi minel uqûbetî, bê çi ceza, çi uqûbet li cem Xuda heye, bê cezayê li cem Xwedê bê çiqasî heye ku zanibana, ma tema'a bi cennetî ehedun, ti kes Timaya wî, hêviya wî di ceneta wî de çênedibû. Gava ezab zanîbana, wela zanîbana bê çi ezab li cem Xwedê heye, hêviya xwe li cenetê çênedikirin. Lê welew ye'lemul kafîr, eger ku kafira jî zanibana ma wî tiştê ku indallahi mine rehmetî, ku kafira jî zaniba bê çiqa rehma Xwedê heye, ew jî ji rehma Xwedê xwe dinedikirin. Ji Ebû Seîdê Xudrî, Xwedê jê razî bit bê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Îza wudi'atil cenazetu, wextê ku cenaze hazir bû û însana wî hilgirt yan jî zilama hilgirt goyîdê wî bibin, li ser milê zilama ye goyîdê wî bibin. Ji wa bi îşê cenaze jî gere zilam wî pêk bênin. Gava heta zilam hebin zilam. Bila pîrek nekevine nav îşê hilgirtina wî de û definkirina wî de. Ev îşê zilama ye. Goyî dî silam nebin mecbûrî bila pîrek herin wî defin bikin, wî hilgirin, wî veşêrin. Li wextê ku zilam hebin wê zilam bikin. Pîrek ji vê îşê re namiseîdin. Yanî wê pîrek xwe nagirin. Wê bi çav pê bikevin. Pîrek yanî ew cesaret ew ware nîne. Pîrek niha newêne hene nav tirba de. Newêne hene nav cihê ku tirbe lê ye. Ji xwe îdî ku bi çav mirî bikevin îro wê dirê ew ê bimirin. Gelek pîrek yanî bi çav wê tirbî dikevin ew xwe xwe nagirin. Hem a ew kin dilnazik in û semax û qeweta wan jî tiştê wilo nîne. Yanî pîrek neyê wê îşî ne. Deyî hegerî salih bê û wî hilgirtine ser milê xwe, ew cenaze bê min bibin, min bibin, zû min bibin. De bigihime heqê xwe. Ji bo ku cidî xweş e. Bê min zû bibin. Lê wen kan geyre saliheten heger ku îneyî salih bê, bê hey waweynê ma hûnê min bine kû dirê? Dibakê. Hemû tişt, yesme'u sewteha kullu şeyin hemû tişt hesa dengê wî dikin ji xênî însan. Ku însana ji hesa wî kiribane wê birê di bêhiş bin. Yanî ew cenaze wilo deng dike lê belê ew hesa wî nakin. Heywan hesa wî dikin, kurm û kêz û hemû tişt hesa wî dikin. Ji Îbnî Mesûd Xwedê jê razî bit bê Resûlê Xwedê gotiya, Cennet el cennetu cennet aqrabu ila ehedikum bêhtir nêzîkî yekî we ye, nêzîkî balêkî ji we ye, min şîrakî ne'lîhî ji benkê şekala wê jî nêzîktirî wî ye û agir jî eynî wilo. Yanî cennet jî û cehennem jî ji benkê şekala me jî nêzîktirî me ne. Mana wî çi ye yanî? Yanî tu karê bi tiştikî hindik cennetê jî ji xwe re qezenc bikî û tu karê bi gotineke sivik yan tu bê ma çilo ev îştexalî yanî bi yek îştexalî dibê ku tu cehnemê jî ji xwe re qezenc bikî. Yanî qezenckirina cennetê jî wilo rehet e û ya cehnemê jî wilo rehet e. Êdî Xwe Teala me bigerêne ji ehlê cennetê û ji ehlê îmanê û ji wayê ku hem xewfa Xwedê û ricaya Xwedê her du bar heye Xwe Teala me bigerêne ji wan e. Amîn. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Ronî û Rabbê Alemê.